Grûpên çekdar yên opozisyona Sûrî çiyayên derdora nahiya Şerra li Efrînê ji daran rût kirine. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê grûpên çekdar û erebên hawîrde ji şeş mehan ve dar û berên derdora her sê gundên Şerra, Barava û Emera dibirin, daran dibirin. Ew çekdar û erebên hawîrde heftane her hefte 20 kamyon dar û berên birrî li pêşiya mala erebê hawîrde Abû Zêd El Humsî kom dikin û difiroşin. Abû Zêd El Humsî jî dest daniye ser mala welatiyê Kurd yê bi navê Nûrî Xello û di nav wê malê de dimîne. Bi zor di nav wê malê de dimîne. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan, birîna dar û beran li pêşiya çavên hêzên Tirkiyê û polîsên sivîl û polîsên serbazî tê kirin û çiya û agirên derdora her sê gundên navborî jî bi temamî ji daran hatine tunekirin.